Destpêkê tu bi xêr hatiye birêz Delîl. Gelek spas memnûn. Em ji te bipirsin hûn kengî derbasî meydana ragihandinê bûn? Belê niha yanî hezkirina vî karî berî niha me gelekî ji karê wênegeriyê hez dikir lê derbasbûna vî karî yanî em bêjin bi vê Ezma Sûrî ku dest pê kir, em jî bi rengekî pratîk tevlî vî karî bûn û û bûyerên qewimîn li Rojava em karin bê piraniya wan a kê me şopandin. Belê. We destpêkê bi kê re kar kir? Niha karkirin destpêkê min karê radyo dikir û piştî wênaye jî ez derbasî karê Televîzyonê bûm lê karê min ê herî sereke û yanî li gorî hezkirina min bû karê fotografer bû. Ji bona wê jî destpêka karê xwe bi weke şexs min ji xwe re kar dikir yanî min min wêne digirtin lê ti dezgehan min kar nedikir weke belakirin. Çend cara Min hinek destgehên ragihandinê ê ku li Rojava yanî hinek wêne bela dibûn lê vê dawî em bêjin yanî bi şeklekî fermî piraniya kar bi vî rengî min Wekala France Press re kar kir. Belê, em ê bên ser beşê wênekêşiyê we çawa xwe tê de dît? Hûn çawa fêrî wênekêşiyê bûn? Rastî wênekêşî ew destpêkê hezkirina wênakê çiqas mirov xwe tê de dibînê, çiqas dikarê xweşikbûn, bedewbûna wênegeriyê nas bikê, dikarî bê hin bûyerên çêdibin ew Va bûyera biriya fotograf bigihênê. Ji ber wê bi rastî ev kar ji bo min Yanî hêviyek bû, min dixwest berî min nizanî bi rojek roja bi rastî wê ev qas bûyer biqewimin û derfet wê çê bibin karê xwe bi vî rengî bikim. Lê destpêka ez fêrî wênegeriyê bûm bi rastî hinekî zehmet bû ji ber kesên vî karî dikin bi rengekî profesyonal akademîn bi vî rengî hebin vê dirê tune bûn. Ji ber wê jî destpêka xwendina min li Zanîngeha Şamê gelek caran ez diçûm Merkez Seqafê Ferensî hebû li wê dirê gelek kesên ku ev kar dikirin hevdîtin me bi wan re me dît sohbet dikir hinek nîqaş dibûn yanî me'redê çê dibûn vî rengî gelek carna ev me'redê çê dibûn kesên ku wêne dikişandin tê de diaxivîn. Rastî ji va va tecrîbê wan jî me gelek cara me fêde dikir, me nas dikir. Wekî dî jî destpêka vî şerî, ev şerê ku li Sûriyê qewimî, ez derbasî vî karî bûm û ev kar min karîbû hin hin ez bi yanî weke bêjim cehdekî zatî hem danûstandinên bi kesên derve re ewna jî ji me re bû Karek û min karîbû ez berdewam bikim tanha. Belê gelekî baş. Piştî hûn hînî vî beşî bûn we bi kê re kar kir? Destpêka we. Niha weke min got yanî bûyer destpêkê bûyerek wilo mezin bi hecmê xwe, giranbûna xwe, bi êşa xwe bûyera Şingalê bû. Wê demê de min wêne digirtin min dixwest bişopênim bê ku ez bi kesekî re kar bikim van wêne bela bikim. Ji bo wê jî gelek cara bûyerên diqewimin eger mirov di di hin destgeha de binanekê ew wêne mafê xwe nagirê yanî bela nabê. Ji ber wê jî piştî wêna bi demekê yanî min tevlî ekîpa France Press bûm û min dest vî karî kir bi biwara û min berdewam kir tanha. Belê ev çend sal? Evna gihaya sala şeşa em vî karî bi France Press re dikim. Berî yonakê jî bi du cara bi Reuters re ez min wêneyên bela bûn. Hinek destgehên ragihandê ê herêmî jî. Belê. Belê birêz Delîl û em bêjin wêneyên we di destpêkê de kîjan çarçoveyê de bûn? Rastî destpêka wê min dixwest ser tiştên kevnar, zarok, rûyên kurdî, deverên kurdî bi vî rengî ew xwestekan bû bêhtir aliyê xwezayê wa da. Lê piştî bûyera Sûrî gelek yanî em bêjin mirov kete lêgerînekê de her tişt hewlê dor te. Ew bedewî her tiştên xweşik neman. Mirov di aliyê pratîk de bû şer û xirabûn û koçberî. Ev hemî yanî mirov nema dikarîbû bêjî ez ê karîbim li ser vî beşî kar bikim, ez ê beşekî dî hilbijêrim. Ji ber wê bûyerên hebûn xwe ferz dikirin li ser mirov, mirov van bûyera derbixê weke erkekî, weke mirovekî li vir dijî me karîbû em va bûyera bişopînin di riya wêneya de bigihînin cîhanê. Belê. Em ê herin cem mêvanê xwe ji Almanyayê birêz Ekrem Heydo. Tu bi xêr hatiye. Gelek spas, xêra Xwedê li te be. Birêz Ekrem Hûrgulî û navaroka filmê Dokument Wesaiqî Bihuşta Min em li ser biaxivin. Film ji xwe li Serêkaniyê hat çêkirin bi giranî. 2013 dest pê kir hîn wexta Serêkaniyê ji di rewşek dijwar de bû wek ana wê çaxê gelek xelkê Serêkaniyê koçber bûn. Îca ez jî wê demê 20 sal 19 sal teqrîben derveyî Serêkaniyê bûm. Min hinek dost û hevalên xwe dîtin ê li aliyê Wêranşarê hatibûn aliyê Wêranşarê Bakur. Yanî li gorî em hinekî em axivîn behsa zarokatiyê kir û dema dibistanê wênak hat ber çavê me û ji wî wînî ev film dest pê kir û ez çûme Serêkaniyê 2013 heta 2016 film bi dawî bû û hat nîşandan. Ew çi wêne bû birêz Ekrem? Ew pola yani sefê 11 bûn di wê demê de di 89 de bû. Em dora 15 kes ser wênakê bûn. Xelkê Serêkaniyê bûn, şagirdê polekê bûn. Hemû ol û netew û Mirovên Serêkaniyê di wî wênî de beşdar bûne. Li wê demê bo me ne ew pirsgirêkek mezin bû. Îcar ev bûyerên ê ku li Sûriyê çê bûn û dest pê kirin û gihîştin Rojava û cudabûna a kete nav milet û şerê ê dest pê kir. Ew xelkana bi giştî li Sûriyê û taybet jî li Rojava Pêvajoyek nû dest pê kir. Ca di wê sûretî de di wê demê de ne diyar bû ku ev pirsgirêk 20 sal çûn de bi vî awayî ew ê bê. Min şeş karakter hilbijartin. Yanî ji Kurd in, Ereb in, Ermen in, Suryan in û Êzdî ne, Sulman in filan e. Û muhawele kir dîsa piştî 20 salî ez wek wî wênî bawakî wek bawakî sînematografî filmekî li gel wa kesana dîsa wênakî bi tevger dîsa bînim cem hevdu ew kesana û bişopînim ka ev gelo ev ev tiştê li Sûrî dest pê kir Rojava gihîşt Rojava. Sedemê çi bûn? Ew xelkana ka rewşa wan çi ne? Çîroka dost û hevalê min ê ê şexsî ew gihîştin kîja li ku li ku mane gelo? Îja ana piştî sê sal ku film qediya çar sal e em dibînin Serêkaniyê di eynî rewşê de dîsa derbas bibe yanî bûyer aktualîze bû yanî Bawer im rojek ji aktualîta xwe winda nekir ew film heta roja îro. Belê birêz Ekrem. Kî bû sponserê vî filmî nivîskar dezgehên navdewletî ku bûn alîkar? Xwe min dest pê kir bi tenê. Belê. Dûre film Amed hebû wê çaxê piştgirî biçûk wek wek konsept Festîvala Film Amed wê çaxê bi dar dixistin li Amedê bû. Me li wê derê piştgirî kir bo konsept, pêşxistina konseptê me dest pê kir. Piştî wê min yanî tenê xwe berdewam kir, hinek dostên me Serêkaniyê gelek alîkarî kirin. Di dema post produksiyon de yanî min muhawele kir berî wê ez bo produksiyonê û întacê hineka peyda bikim lê li hev nehat karê produksiyonê lê di post produksiyonê di dema montacê de li Beyrûtê sinduq jê dibêjin sinduq seqafe lil fen sinduq el erebî li seqafe lil fen afaq hebû. Ew beşdarî film bûn wek wek alîkar di post produksiyonê de. Ev her du alî tenê bûn yanî lê alîkarî wek bê zêde kêm hinekî zîmbolîk bû. Bê întac întaca min bû dawiya dawiyê yanî min bi xwe min bî ev filma gihand dawiyê. Yanî pirsgirêkê him ê Dema kêşanê de hinek hebû pirsgirêkên întacê hebûn. Ji ber ku bûyer jî çênedibû yanî mere li hêviyê bima yanî gerek min bikişanda rewş dijwar bû. Ji ber vî yê ew pêvajoya a întacê ya normal pêk nehat. Belê. Belê birêz Ekrem. Em ê dîsa bên ser wêneyan. Birêz Delîl we wêneyên xwe dişandin kîjan dezgehan re, çawa tu wek rojnamevanekî wênekêş hat naskirin? Rastî niha wêne û naskirina mirovekî di riya wêneyê wî de ye. Ji bona wê yanî dema dezgehekê de bela dibin ev wêne niha em dibînin gelek Kes derbasî Rojava dibin rojnamevan kesên tên va bûyera dişopênin. Lê piranî em kesên rojnamevanê li Rojava diman ez û hin hevalê hewîrdor yanî ê vî karî dikin. Me karîbû van bûyera biriya wêneyê xwe dezgehan de bela bikin. Ew jî ji bona me Pir muhim bû yanî kesên li Rojava, kesên li vir dimênin. Gelek caran em dînin kesên beyanî dema têne vê dirê demekê dimênin û piştre divegerin diçin welatê xwe. Yanî demeke mehdûd de tên vî karê dikin. Lê ême ji ber em li vir dimênin her dem em bûyara re yanî ev bûyerê çêdibin yanî ne dûrî me ne. Yanî gelek caran em li sûka dimeşin teqînek çêdibe yan jî bûyerê diqewimê. Ji ber wê jî em nêzîk bûn, piraniya bûyerên çêdibûn me dişopandin, diriya wêneyê xwe de me digihandin. Ji bo wê jî gelekî muhim bû ji bona Rojava, ji bona me weke şexs yanî ev wêne di cîhanê de bila bin. Û diriya vê dezgeha cîhanî de jî yanî derfetek bû ji bona me bi rastî. Ew niha em dikarin bêjin Karekî baş li Rojava di aliyê rojnamegeriyê tê kirin û kesên vî karî dikin jî dikarin va bûyerê diqewimin bigihên xelkê. Belê. Delîl we şer û ceng we romal kirine, bi taybet yên li herêma me qewimîn, çi bûn û kîjan bûn? Niha bûyerê ku min şopandin weke min got destpêka wênakî wê herî mezin bû û piraniya xwe Bi êş bû li Şingalê bûyera Şingalê dema êrişî Şingalê hate kirin xelkê Şingalê derketin hatin aliyê Rojava wê bûyerê me me şopand wekî din jî li Minbicê bûyerên li Eyn Îsa wa çêdibûn ê Dêrzorê Reqayê dawiya wê jî ê ku li Baxozê yanî ketina DAIŞ'ê çêbû. Her wiha daliyên koçberiyê de yanî kampê li Vadra rewşa wa û şopandina wê û bûyerên tê de diqewimîn tevahî jî em karin bêjin me karîbû biriya wêneya wan a em bigihênin. Belê. Em li ser girîntirîn bûyerê ku we bi we re derbas bûy ku hûn li ber pûç mayî yan we nikarîbû wê wêneyên bikişînin. Nikarîbû. Bi rastî jî niha yanî gelek bûyerên vî rengî hene. Mirov nikare bêje jiyana xwe tevahî bi wêneyekî vegirê dê karê xwe ev wêne gelekî bandor kiriye. Ji ber rastî ji êş û kûrbûna bûyerên dibin li Rojava piraniya xwe jî bi yanî bandor bandor li mirov dike. Ji ber wê piraniya xwe yanî bûyerên Ku bandora xwe kir destpêkê Şingal bû ji ber pir xerîb bû ji bona me. Wekî din jî vê dawiyê dema serê kaniyan a êrîş bûn li li Reqayê jî pir dijwar bû bandora xwe li me kir. Bi rastî tiştekî wilo. Em bêjin li Sûriyê neqewimî bû. Ji bona me zehmet bû jî hem jî ji bo me xerîb bû gelekî. Em bûyerên vî rengî ya alem wiha şerpeze dibê, derdikevê ji malê xwe, her tiştî dora xwe dihêlin û niha Serê Kaniyê jî yanî me dît Serê Kaniyê du cara ev eynî bûyer diqewimê. Ji ber wê jî pir zehmet bû ji bona me û bi êş bû yanî. Belê tê bîra te tu wêneyek tu nikaribû bikişîne, tu nikarîbû li ber bisekine. Rastî kişandina wêneya gelek cara mirov dikişênê bes gelek cara mirov dirîj dişewtê, çavîna kê şil dibin, mirov wê bûyerê li ser xwe digirê ino ev xelk ji bona çi, çima bû li serê wa tê. Gelek cara mirov sekiniya û Yanî pişt wê kamîrê de mirov hinek kêliyan nikare berdewam bike. Ji bo wê jî bi rastî gelek caran ez dibînim kesên zarokê wan teqîna de diçin, di şera de şehîd dikevin, kesên ku koçber dibin pir bi êş e. Vê dawî jî yanî di şerê Serê Kaniyê de bû. Min dît yanî roja ku êrîş Serê Kaniyê bû, eynî roj de min li Serê Kaniyê bûn. Yanî xelkê diraşte tiştên herî sivik û her tişt pey xwe dihiştin. Yanî ji bona zarokê xwe xilas bikin. Yanî ji ber top û teyara wan lê dida her kes jî ditirsiya yanî ser va zaroka. Ji bo wê pir zehmet bû û di misteşfa Til Temrê de yanî gelek kes dihatin zarokê xwe digeriyan nava biryanera birîndarê li misteşfê. Ew jî bandora xwe li mirov dike dema digerê yanî hêviyeke heye dixwaze zaroka min birîndar bê ya muhim ino ev zarok hebê. Lê gelek ji wan kê zarokana kê windabûyî bûn ji bo wê jî pir zehmet bû. Zarok gîbçûçik dema Van kalkê xwe dikir yanî bi rastî jî ev bûyer gelekî ji bo min bi êş bû. Van kalkê xwe dikir navê kalkî jî lê bû. Kalkî na teyarê lê dabû çûbû kesên sivîl ji bin mala derbixê. Yanî hewl dabûn no neçê ji ber zehmet bû xeterî hebû. Lê ev mirovê han muxatare kir û Û çû vê derê û tayarê lê dabû, bi rastî jî gelek laşî ew nexuya bûn. Dema ew zarok min dît bi rastî ez gelek pê êşiyam. Hem wêneyî nakê yanî tiştekî zarok nizanê yanî ew mefhûmê mirin çi ye, windabûn çi ye, ev ev tiştê vî rengî lê digeriya zanîbû tiştek çûwa, tiştek qewimiye, her kes dorayî digirî ji bo wê jî pir ji bo min bandor bû. Belê, gelo rojnamevanekî wênekêş tenê gerek e wêneyan bikişîne yan dive bi ew rapora wî romalê jî çêke? Niha yanî em bêjin gelek cudabûna verayê de heye, kesek karî bi tenê bes wêneya bikişînê û kesekî dervey hestê xwe dervey bûyerê bê yan jî karî bi bes Wêneya bikişênê tenê vê bûyerê bikênê ev nakê nîne. Bi rastî divê mirov berî wênekêş bê yek mirov bê. Karîbê ji bona mirovahiyê bikê yanî karîbê bandor bikê bihêlê her kes van bûyerê diqewimê li her devera devera yanî weke erkekî exlaqî ye. No bigihênê her kesî. Karîbê bi rastiya wê hûrbûna wê van tişta ji bona xelkê bigihênê. Ew rast e erkekî dijwar e, zehmet e, gelek bûyerên qewimî ne, gelek kesan jiyana xwe ji dest daye, rojnamevan kevin xeteriyê dimirin ji bo ne, lê gerek e mirov karîbê va bûyera bigihênê, karîbê bihêlê bandor li her kesî werê ji bo karîbin Êrîşan, kuştinê, xirakirinê bisekinên. Belê lê pirsa min ino win tenê win sureta dikişînin yan win rapora jî? Ez niha ji bona min ez destpêkê min wêne dikişandin lê yanî bêjim piştî salekê di karê min ji bona ajansê bi rastî min xwe bêhtir di wêneya de dît lê vê dawiyê min dest rapora kir piştî salekê niha ez rapora jî dinivîsênim hem ez wêneya jî digirim ji bona wê Yanî kêm kes vî karî bi hev re dikin ji ber pir zehmet e. Gelek caran bandorê li hev dike. Meselen dema tu dinivîsênî her tu wêneya digirê ev gelek wêne ji te diçin û gelek cara agahiyên ji bona raporê diçin. Lê ê min nerîna min de ji bona min pir baş e. Ji ber ez dikarim. Gelek tiştên bi riya wêne ez nikarim bigihênim, ez dikarim di rapora xwe binivîsênim û ez vêna bi bi xurtbûn bigihênim baştir dibe. Belê. Birêz Ekrem ji xwe berî sê salan ve ev film hatiye pêşandan. Lê di heyama şerê li ser Serêkaniyê ku tişîneyek wî bajarî ye, carek din hat pêşandan ji ber çi? Çima? Ya dawî me baş fêm nekir, deng nehat. Ez ê dîsa dubare bikim. Çima hat nîşandan? Belê, di vê demî de, dema şerê li ser Serêkaniyê. Ji ber ku berî sê salan hatibû pêşandan. Ji xwe di piştî êrîşê bi çend rojekî deme kurt bû, heftak tune bû, li Hamburgê festîvalek hebû, Festîvala Filmê Kurdî, film beşdar bû. Li ku derê? Di wê demê de lêpirsîn çêbû ji cînê din jî ji Îtalya hinek dost telefon kirin dixwestin nîşan bidin. Li Washingtonê Hevalekî me hebû Luqman Ehmed li wê di nîşan da Meheda a Qudsê li Almanya zêdeyî ez ne tenê li Hamburgê zêdeyî bajarekî daxwazî çêbû. Ji ber ku di rojên destpêkê de taybet rojên êrîş çêbû tiştekî taybet li cîhanê gişî çêbû taybet li Ewropa. Yanî cara yekemîn ez dibînim piştî 20 sal 25 sal ez li Almanya dijîm ku têgihiştina mirovan ji pirsgirêka Kurd bi awakî cuda, bi awakî gelekî nêzîkî rastî hate fêmkirin. Dijminatiya a ku Tirk û hevalê wan ê yek Kurdan re dike bêtir hat fêmkirin. Ji ber vî heyî daxwazî gelek heye bêtir yanî xelkê cîhanê Kurda bêtir nas bikin, çanda wan zêde nas bikin. Karê li ser Kurda jî çêdibin ji yanî heta ana jî ji ew di warê çandî de kêm in bêtir Nûçe de yê di warê reportacê ku aktuel rewşa ya aktuel çi ye, kurd kî ne, dê ji aliyê çandî ve pir karê kêm heye. Taybet film rolek mezin dilîze, rastî rolek gelekî mezin dilîze. Em jî heta ana yanî întaca me kêm e di wê derê de giştî taybet li Rojava. Daxwazî wê çaxê pir çêbû, me yanî zêdeyî bajarekê li Ewropa me film dîsa şand û ev meha ev meha hat nîşandan, meha pêş me yê li welatê Baskê li Spanyayê bê nîşandan. Yanî ew daxwaziya xelkê ku bêtir nêzîkî Kurda bibin ew hîşt ev film û gelek Karên hunerî ê li ser Kurda ji aliyê Kurda ve û ji aliyê kesên berî ve jî bi teleb li ser zêde bûye. Belê. Cihê ku film lê hatî pêşandan te behsa Almanya kir, Washington, Îtalya. Hazirbûn çawa bû? Xwedê li gorî ji min re hat gotin ez li Hamburgê tenê ez beşdar bûm. Yanî rastî salon tije bû. Kesek film dirêj e saetek û çel deqeyê, saetek û 44 deqeyê. Yani kesek ji dema film wek di orta film de ranebû, neçû ji ber ku xuyayê rastî ev bûyerê çêbûn tiştekî pir zindî bû û xel jî pê ve hat girêdan. Têgihiştina xelkê ji bûyerê re baştir bû. Ji ber vî hayî film baştir dihat fêmkirin, film baştir nêzîkî xelkê bû. Ji ber ku di demekê de yê ji hemû alî ve li ser rewşa Rojava tê axaftin, tê nîşandan û taybet Serêkaniyê. Mesela li Îtalya hevalek me li sê bajara li Bilbao, bawerim li du bajarê di jî nîşan dan. Li cîkî ji min re got ku dora 400 li camiakê nîşan da nîşan dabû li unîversîte dora 400 kes beşdar bûbûn. Yanî kesên şagirtê ê unîversîtê ne. Li Washingtonê Tişê Luqman ji min re got beşdarbûna gelekî baş çêbûbû him ji aliyê Emerîkiya ve him ji aliyê kesên. Ereb bin, Kurd bin ê li wê de dijîn. Yanê giştî di vê demê de ev film bo min wek dokument, wek dokumentekî sînemî pir ciyê xwe girt ji ber ku Serêkaniyê ana hatî dagirkirin. Xelkê Serêkaniyê hemû ê di film de hemû koçber bûne, derdora Serêkaniyê ne, ê hatin Qamişlo, ê li Elî Hesekê ne, ê li gunda belav bûne. Lê film rastî wesîqak him dîrokî ye him jî isbatek e ku ew miletê Serêkaniyê kî ne, daxwazê wan çi bû, jiyana wan çi bû, pêşeroja wan çawa, nerîna wan ji bo pêşerojê çi bû, ew hat tesbîtkirin. Belê, ew ku em zanin Amerîkayê ji bargeha El Reqem vekişiya û bû sedem Tirkî êrîş bike. Te filmê xwe li Amerîkayê jî pêşan da. Nerîna hevwelatên Amerîkî çi bûn û bandora xwe hebû? Yanî wek min ji te re got ez beşdar nebûm wexta filmê nîşan da, tiştê ji min re hat gotin û tiştê min mutalaa kir. Yanî Mesela gele di cîkî de Luqman belav kiribû, min dît ê nîvsan û te'lîq li ser kiribûn. Min spasiya Luqman kirî ki ev derfet ki da filmekî bi vî awayî li ser vê rewşê bê nîşandan. Belê. Yani ev bo min tiştekî pir erênî ye. Wexta wexta demekê de pir daxwazî çêbibe ji bo bûyerek an tiştek taybet an çîrokek taybet Bê nîşandan di wê demê de ew çîrok hazir be, ew çîrok hebe. Yanî ez dibêjim eger ev film çênebiya, çênekira, belgeyakî sînemê wisa ser serekaniyê ew ê neba heta ana. Belê. Çêbûna vî filmî wek ana çawa ez wek derhêner, wek kesekî serekaniyê bijî ku ku wek bê di cî de bû, Wisa jî digihê xelkê, digihê temaşevanan ku ku ev film gelekî baş ku hat çêkirin ji ber ku wek dîsa ez dubare dikim wek isbateke ku ev xelkên Serêkaniyê ew ku anin li Serêkaniyê dijîn ku kî ne û ku ev guhertinên Serêkaniyê gi çê bibin tu maf yan jî eheqiyek tune ye ji bo vî xelkî. Ji ber ku delîl heye, delîl hat isbatkirin. Him bi him bi şahidî him jî bi jiyana xwe xelkê Serêkaniyê li wî bajarî, bajarê Serêkaniyê. Belê birêz Ekrem em ê navberekê biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de ji bernameya taybet ji bo Rojava. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Delîl. Gelek spas ji bo. Hûn nabînin ku rojnamevanên wênekêş yên taybet bi kişana wêneyan hindik in. Dibe ku tune bin jî tu çi dibêje? Rastî niha gelek kes yanî dixwazin karê wênekêşiyê bikin ji ber karekî xweşbûna wê heye yanî sivik e her kes dikarê bikê. Lê ya herî baş çi ye mirov çiqas dikarê mafê wê bidiyê de. Niha em bî Rojava yanî hewldan hene yanî her kes bibê wênekêş. Lê yanî pirsgirêka me çi ye? Pirsgirêka me ew e ku kesekî bi rengê akademîk, kesekî baş kar bikê, wêneyan bigirê bandor bin. Bi rastî jî ji bona min weke kesekî hewldanê min hebûn ez alîkarî bikim di vî warê de kesin kesa fêrî Wênekêşiyê li gorî tiştên em dizanin, gorî tiştên me nas kir ser wênekêşiyê, tecrîbeyê me çêbûn, me dîtin di karê xwe de, em bi van kesan re parve bikin. Lê tenha hîna derfet wilqas çênebû ji ber wek hemû dibînin bûyerên diqewimin gelek in. Yanî gelek car derfet ji ber ev bûyer piraniya wan a lazgîn in, diqewimin bi hev re, ji bo wê jî hîna derfet nebû. Niha em va kesa lê hewldanê me di va roja de bi rastî me piştî ev bûyer hinekî sivik bûye yanî kar hinek sivik bûye em dixwazin niha hinek grûpa çê bikin û em alî wa bikin yanî van kesên ku hezkirina wa ji wênekêşiyê re. Lê tiştê pir ez dixwazim li ser bisekinim niha di Rojava de jî yanî dezgehên yanî weke îdara zatî yanî çi kes tê tu dibînê wê her bi mesûlekî wan a kê wê wênekêşekî bi xwe re bibê bidê pey wîna û bes wêneyê wîna kê tenê bigirê. Bi rastî jî ev ne tiştekî pir baş e ji bona ji rastiya wênekêşiyê dadixin. Her kesî yanî hinek kesa bi xwe re dibê û ji bona wêneyê wî bikişênin. Ev na gelek cara dibine dikevin pêşiya karê me de nahêlin em baş bisekinin û tê dibînê jî gelek cara astengiya jî derdixin ji ber ev kesê berpirs dibînê ew li pişta wî ye ew kes dikarê xwe weke wî dibînê ji bo wê jî yanî gereka yanî karê ragihandinê di Rojava de yanî baş serê sekinandin ne her kesî jî re jî kamîrekê di nav karê rojnamevana de vî karî bikê yanî kesên eger dixwazin rastî dixwazin vî karî bikin gereke ev saziyên ku van kesa eyar dikin wana tênin ji bo vî karî bikin gereke wana kê perwerde bikin ser vê van kesa zanîbin wênekêşî çi ye çawa kar bikin ta ji me were jî em ê karîbin alîkar bin wan re. Lê dema ku ne bi zanebûn nêzî vî karî dibin, dibine asteng û giranbûn ji bona hewlîdorê xwe û pêşiya van kesa disekinin gelek cara di mutemerekî de tiştekî de tu dibînî 1000 kes sekiniye yanî derfetê nadê te û em jî mafê xwe nabînin ku em bêjine kesekî gerek e tu li vir nesekinî. Lê evna zirarê digihên bêhtir fêda xwe li bûyera qewmî, li karê qewmî ji bo wê jî gelek cara pêşiya rojnamevanan tê girtin ji bona gelek bûyera taxtiye nekin yan neçopên. Belê, em li ser karê te di kêşana wêneyan ji bo dezgeha France Press biaxivin. Te çi sûd ji vê dezgeha navdar girtiye? Bi rastî yanî weke ajansa ku ez tê de kar dikim yanî li gorî ez hewîrdorê xwe dibînim gelek dezgehên hebûn gelek ji bona min baş bûn. Destpêkê ji ber ez zimanê Frensî daxivim ji bo min derfetek bû. Ez dezgeheke vê de ez zanim di wê giraniya wê de bûm çiqas dezgeheke mezin e. Gelek cara rojname hebûn ê Frensî Min dixwendin lê min ti carî ne di balan de bû rojekî roja wê raporê min yan jî wênê ez dikişênim di van dezgehên mezin de weke dezgehên Ferensî de wê bela bin ew ji bo min derfeteke pir baş bû. Her wiha yanî weke ajans pir alîkar e di peydekirina alavên teswîrê de yan tiştên gerek bin lazim bin Rojava peyde nabin ji bo min pir baş bû. Vê dawî jî me dawetî ajansê kirin em çûn Parîsê ji me hevdîtin bare kirin hinek sozên ji bo demê pêş de ji bo pêşketina vî karî me re kirin ji bo karî me alîkar bin eger di aliyê ku jiyana me di metirsiyê de bê di vî alî karî bin me biparêzin. Baş bû ji bo me yanî ew sozê me dane demê pêş de jî hinek tişt hene em niha di nîqaşê de ne ser wan e baş bê ji bo me. Belê. Birêz Ekrem xelatên ku we wergirtine çend in û ji ku derê ne? Xwedê ez naxwazim behsa xelata bikim rast. Yanî pênc şeş xelat ji bo fîlmê berê hat girtin. Du xelat ji bo fîlmê evê dawiyê. Lê a girîng ji min re a Duhokê bû. Ji ber ku 2016 de beşdar cara yekemîn beşdarî festîvala Duhokê dibim. Yanî festîvala kurdî bû. Rê ji bo fîlm girtin. Xelata aştî bo sînema bo aştiyê hat fîlm girt. Yanî dîsa jî ez dibêjim fîlm ne bi girtina xelata yan jî karê hunerî kîja awayî be. Yanî nerîna min de ew karekî hunerî ki çêbibe çixwasî nêzîkî xelkê be, çixwasî ji nav xelkê derkeve, ji nav xelkê ê jî ku çîrok ji nav wan derdikeve û ew jê razî bin yanî bawer im ew fîlm digihê armanca xwe digihê asta asta a ku. Ji bo wê hatî çêkirin. Îca ez bawer im hinkî ji bo me mesela xelata te dît ew bi xwe mesela xelata meselak tîcarî bêtir. Yanî wisa aliyê me ji hatî fêmkirin çiqas xelat bistîn hewqas filmê baş bi. Lê ew bi xwe festîval in, mehrecan bazara filma ye. Film tê nîşandan, film tê pêşkeşkirin cara ewil. Tê teqdîrkirin teban çêkirina wê yanî ew jî Girîng e lê girîngbûna wê ew film di nava xelkê xwe de jî bê nîşandan. Piştî Festîvala Duhokê ez hatim Rojava yekser û me ji Dêrikê heta Kobanê me film nîşan da bi alîkariya Komîna Festîvalê jî û Komîna Filman a Rojava û Xana Hevalên Serêkaniyê. Ew beşdarbûna ku xelk ji rastî ji Dêrikê hetanî Kobanê li bajarên Rojava hemû seranser me nîşan da. Ew bi xwe xelata herî mezin bûbûn. Belê birêz Ekrem. Piştî ku bûyer fireh bû gelo hûn hezir dikin dîmenên vê fîlmî biguherin yan mijara fîlm berfirehtir bikin? Yanî rastî wexta ew ew destpêkê jî ev fîlm wexta min çêkir tiştekî sudfe bû yanî tesadufî bû wexta ji bo ku min hevalê xwe yê ku hatibûn aliyê bakur min wan dît ew wêne hat ber çavê min. Yanî wek brûskekî wilo fikre revana wê hat serê min û min got ez ê vay hazir e di wênê de ye, sînaryo giş di vî wênê de ye ez ê çêkim. Yanî wek bê çîrok xwe ferz kir. Ev bûyerê Serêkaniyê vê dawiyê jî çêbû, kes ji me rastî teweqa nedikir ku bi vî awayî dîsa dubare bibe. Dîsa xwe ferz kir ev bûyerana. Fikrek heye ku mere berdewam bike dîsa ev Wek bê beşê duyemîn ji çîrokên xelkên Serêkanî an jî çîrokên kesên di vî fîlmî de dibe ku rojek nêzîk rojek pêş de me li ser bixebite. Yanî wek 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 wacibekî me re dihesibin divê divê me re tiştekî bike dîsa berdewamiya ev tiştên ku li Serêkaniyê Tenê ne Serêkaniyê jî ev êrîşên e ku Tirk bawakî dikin bo tunebûna vê çandeyê daye dayê bo tunebûna vî zimanê zimanê kurdî ye an zimanê ê li wê herêmê ne û tunebûna vê çandê ye. Ji ber vê yê divê me re berdewam bike vî karî. Me re karibe ji bo vê çandê dîsa karibe berdewam bike tiştekî di çêke û di di rewşa Serêkaniyê de ez bawer im Imkan girîng e gerek me re karekî nuh çêke. Lê min nedixwest min nedixwest ez ana di vê demê de ji ber ku rewşa xelkê me serê kanî rewşek dijwar e. Yanî carna jî kemîre jî û huner jî li ber bûyerin mezin lal dimînin yanî bêmane dimînin. Hinek dem belkî gerek be, belkî demek ne dirêj be. Ez bawer im mere kare tiştekî dîsa ji bo Serêkaniyê çêke. Belê, dîsa em bên cem te birêz Delîl, wêneyên te gihiştine asta xelatên navdewletî, hestê we çi ne, gelo ji xwe bawer bûn bigihên lîsta xelatê? Weke niha mamoste Ekrem jî got yanî bi rastî yanî di va xelatên cîhanî de tiştê baş ew çi ye eno yanî em bêjin herdem tê naskirin kesên xelata digirin kesên ji derve ne kesên ji derve tên va dira bûyera dişopên ew xelata digirin. Lê em bêjin carek vî rengî no xelat were girtin li ser karekî te li vir girtiye kesekî kurdî kesekî bûyerê li vir dişopênî tiştekî baş bû. Ji ber di riya va xelata de gelek kes hewl didin te nas bikin. Te ji bo çi mijarê te şopandine çi ne li karê te bigerin. Ji bo wê jî baş wê ê naskirin. Me çi bûyer şopandine, me Rojava bi çi rengî ye, gelek wênê hinek kesan nedîtibin wê biriya va xelata bibînin. Ji bo me giring e no niha di vê demê de yanî nav kesên cîhanê de bûyeran yanî gelek dewletên cîhanê diqewimin. Bûyera dişopênin navê me jî di nav wa de bû, nav vê shortlîstê de. Ji di cerîda Guardian de yanî derbasbûna nav di vê lîsteyê de ew bi xwe ji bona min tiştekî muhim bû yanî nas bikin bûyerê me şopandin cihê rêzgirtinê bûn ji xelkên cîhanê kesên kar dişopênin. Niha wê demê pêş de wê ê naskirin kî wê xelatê bigirê. Bes ji bona min gihandina va bûyera weke ketina Baxozê êrîşan Tirkiyê li ser Rojava ku niha Belê, ji xwe min ji te bipirsiyana naveroka wan wêneyan çi bûn ê got lîsta xelatê de ne? Niha her wênekêşekî li ser bûyereke mezin yanî bûyerên ku di cîhanê de gelek bandor kirin. Yek ji wana jî em bêjin yanî Rojava ji ber êrîşa vê dawî ya Tirkiyê her wiha şerê li hemberî DAIŞ'ê dihate kirin. Ev her du bûyer gelekî mezin bûn. Ketina Baxoz yanî weke ketina DAIŞ'ê yanî Cihê dawî ê DAIŞ'ê dema ket ewnakî jî ji bona cîhanê gelekî girin bû. Êm wêneyê min ê gon di vê di vê shortlîstê de li ser va her du mijara ye. Hem ketina Baxoz û hem jî êrîşa Tirkiye herî dawî 5 wêne ji tê de ne. Yek ji wan zarokek dema dewriyeke Amerîkî bisikilêtê xwe ye bisikilêtekî biçûk li ber yanî em bêjin Seyareke Amerîkî yeke pir mezin e û li paş xwe dimêzênê yanî min dixwest bi wê wêneyê nû şikestina hêviyên Kurdan ji bona Amerîkî yanî gelek caran min gelek kes dîtin dema Amerîkî ber wa derbas dibûn tiliyê xwe dibilind dikirin. Piştî vê dawiyê vekişandina wa jî hîna ew bawerî didan yanî hîna hinek hêviyê wan hebûn ji ber wêna min di vê wêneyê dixwest vê bigihênim. Wek her wekî dî jî dema teyarî li Baxozê de li cihê DAIŞ'ê de wêneyek di eynî dema û teyare lê didê û agir derdikevê û dûman derdikevê ew jî yek ji wan bû. Wekî din dayikek reştê zaroka xwe di seyarekê de li Tel Temirê dema ji Serêkaniyê derdikevin. Wekî din jî wêneyek ji wana dema Baxozê Ew malbatên ku ji Baxoz derdikevin herî dawiyê bi çiya ve dihilkişiyan. Ji ber gelek wêne hene û herêkî wêneyek jê girtine. Yanî di rewşek pir zehmet de bûn. Gelek ji wan nexweş bûn, birîndar bûn, mabûn demê herî dawî. Ew zarokê xwe derdiketin kesên beyanî bûn piraniya xwe. Ew jî yek ji wan wêneya bûn ji ber hedes derdixist. Wekî din sûretê din jî jineke jinek ereb bû li Til Temrê hêviya seyarekê dimênê û pişt wê nahekî jî Hemîd Dûman e yanî ew ew jî ji ji wa wêneyên ku îsal wêneyên salî bûn ji bona France Press jî her wiha di di shortlîstê de jî ew jî ji bo cayîzê hazir kiribûn. Belê, ji aniha dem serkeftinê ji te re dixwazin birêz Delîl. Hûn vê xelatê diyarî kî dikin? Bi Xwedê yanî yanî em bêjin gihandina me ji bûyerên Rojava re û em karîbûn weke kesekî Rojava hinek bandora em li cîhanê bikin ew bi xwe Ji min re xelatek bû yanî. Lê xelata mezin dema ku tu welatê xwe bînê aram zarokên me zarokên Rojava bi aramî jiyan dikin weke xelkên cîhanê bi aramî jiyan bikin bê şer bê êrîş bê koçberî ewna hingê xelata mezin bê. Ez diyarî va kesa dikim yanî Ji bona min yanî xelat ji bo her kesî ku keda wî ji bo Rojava heye, her kesî ji bo rastiya Rojava, ji bo xelkê Rojava, ji bo Kurda dikir, ji bo mirovahiyê dikir û ji bona wî ye yanî. Belê. Birêz Ekrem tu projeyên we yên sînemayî li Ewropayê û dewletên din hene? Haziriya karekî nû dikim. Ez berî heftakî jî ji Rojava hatim. Dîsa jî li ser civaka me yî Bakurê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê. Karekî nû ye, di warê lêkolînê de ye, hinek kêşan min çêkirin. Ez hêvî dikim sala pêş me em karibin produksiyonê pêk bînin. Belê. Ew jî karekî dokumenterî dirêj e bo formatê sînemê ye. Ew ana ez hasil dikim. Belê, serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Ekrem. Gotinik te dawî hebe? Gelek spas bo beşdarbûna bernameyê û yanî dîsa ez dixwazim ji bo xelkê me Serêkaniyê gelek silavê me ji wan re hene hêvî dikim ev dema dijwar derbas bibe û çawa cara berê jî vegeriyan Serêkaniyê kir ku demek nêzîk de em hemû Serêkaniyê dîsa hevdu bibînin û wek birayê Delîl jî got hêviya herî mezin zarokên Serêkaniyê û Rojavayê Kurdistanê û xelkê Sûriyê giş zarokên xwe bi aramî bişînin dibistanê, bi zimanê xwe bikarin bixwînin. Hêviya min mezin ew e. Spas ji bo te birêz Ekrem. Birêz Delîl hûn naramin ku bibin rahîner û hûn ciwanan di aliyê wênekêşiyê de perwerde bikin? Yanî hinek projeyên vî rengî hebûn. Yanî hinek zarok, hinek kesên temenê xwe 12 13 salî du car du cara Em sê cara me ew fêrî wênekêşiyê dikirin ji ber wê demê hinekî derfet hebûn yanî projena bi vî rengî hebûn lê niha ez hewldan êm hene hinek kesan ê şopandina min ji wa re heskirina wa ji wênekêşiyê re heyî ez karîbim hinek karê min kirî ez bi wa re parve bikim. Ez dibînim nifşek ji Rojava dixwaze yanî vî karî bike hezkirin heye. Ji ber ê min bi rastî xwesteka min çi ye kesên hez ji fotograf hez dike dixwazim va kesa yanî nifşek çê bibê karîbê bûyeran bişopênê tiştên Rojava derbixê Ji ber me herdem di riya va kesên ecnebî de me nas dikirin yanî niha tu werê dîroka kurdî ji me zênê gelek wêneyên heyî yanî kesayetên kurd hemî jî bi kamîreyên kesên beyanî hatiye kişandin ev misteşriqînê derbasî va mentiqa bûne lê niha derfet heye xelk fêr dibin bûyerên niha ne. Hiştin gelek kes fêrî vî karî bibin. Em jî ji wan kesa bûn. Em dixwazin yanî alîkar bin bi nifşên paşî me bên kesên hez vî karî dikin. Yanî ez ê heta karî bim alîkar bim û projeyên me ji bo vê hene yanî. Belê serkeftin ji bo te birêz Delîl. Gotina te ya dawî? Gotina me ya dawî. Ez dixwazim her kesên ji wênê hez dikê ez ji wan re bêjim wêne tiştekî pir xweş e. Ji bo rastiyê gereke wênekêşî wijdan bê. Mirov karîbê bi wijdanî li ser bûyer û tiştên diqewimin bisekinê û bigihênê hemî cîhanê û ji bo her kesê ku alîkariya me kir tanha û hewl dan û yanî derfeta ji me re vekê em spas dikin û spas ji bo we jî ji bo îro we derfet da me em karîbin ji guhdarê we re û ji xelkê ku me nas dikin em hin ser karê xwe biaxivin. Gelek spas ji bo te birêz Delîl. Em hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim birêz Delîl Silêman wêneger û rojnamevan û ji Almanya derhenerê Kurd Ekrem Heydo. Heya demek din pênşemek din bimînîn kêf û xweşî.